Û mêvanê malbatekê bibin. Temaşevanên hêja, hevala min Hanîfe Avcı îro mêvanekê malbatekê ye. Malbata Qaymaqçi. Kurê wana Alper Qaymaqçi dîsa li ber Sererkaniyê Genelkurmayê ji alê çeteya xayîn FETÖ'yan hate şehîdkirin, hate qirkirin. Mêvanê Hanîfe dê û bavê Alper in. Namî mîkrofonê ji wan re bêlin. Hanîfe. Belê Îsa Yilmaz, niha em li mala Alper Kaymakçi ne, li mala bavê wî ne. Li dijî leşkerên derbekaran derketin qadan, gelek kes şehîd ketin û gelek kes jî birîndar bûn. Bi hezaran kes jî birîndar bûn. Ji wan şehîdan yek jî Alper Kaymakçi bû. Di wê şeva tarî di hewla derbeya rêxistina terorî Fethullahçiyan de li ser banga Serokkomar Recep Tayyîp Erdogan derkete bi lez û bez derket derva Alper Kaymakçi li ber Kulliya Serokkomariyê li dijî derbekaran xwedî li îradeya xwe derkete. Niha em jî li mala bavê wî Görsel Kaymakçi û dayika wî Miyase Kaymakçi ne. Serê we serê we sax be û Xwedê rehma xwe lê bike. Serê we û serê Tirkiyeyê sax be. Ez dixwazim bi vê pirsê dest pê bikim. Gelo vê derbeya xayîn, armanca vê derbeya xayîn çi bû? Kila me derba vî FETÖ teror bütün siyonîzgel gî key dewletey me Cumhurbaşkanîye başarılî estin, dewlete mam firê gewrowî ye, da çûnî kerinî dewletey me da çûn parçe bikerin. 40 sal e î FETÖ, FETÖ, teror, terör örgütü, dî memleketey me î dewletey me örgütlenmiş şuye her teref sarmış kirdige kî zaten wer di terör örgütgelî gîwe yek o, zaten ge başarılî waya ü ülke man paramparçe dawiya. Dewletî me tiştî nedimaya. Hesabo ke jî lo de Sûriyo DEAŞ, PYD, jî lewel gîl hazir wîn kî î dewlete saldırmışî dewletey me kerin. Çunkî dewletê me gerçekten güçlenmişî wî, başarılî wî wî, ra kesî her teref ra dinya gî ser bilind dikirda, de qarşî gî diata. Çunkî dewletgeli din, dewletgeli din gî ke îngeli serokeli din, başbaqangeli ê verjîngelu gî dest pençe divistan de başxangeli din û ê Emerîka û Almanya û Îngîltere û her teref û le qarşiyê esas duruşe divistan. Ema serok cumhurbaşxaniya yanî dewlet îslam yanî bütün Müslüman dewletgel, Müslüman dewletgel gerçek bir liderî ke kî dewlete man a güçlenmiş o, raya amacıya yan e î dewlete zaten çîn le Iraq de Suriye çîn kirdin, çîn kirdin paramparçe Müslümangel gî xistine yek. Müslümangel bira serê wan bilind newû gî parçe parçe bin dewlet bîçik bîçûk in ke bîçûk in kî her tiştî ki man le ban serê yan dîn. Ema eyî î dewletê me î serokê cumhurbaşxaniye başarılî wî bütün dewlete man birleştirmiş kir güçlenmiş wî rawe jî le dest yan bû FETÖ alçaxê ye siyonîzgel o yan ya yahûdîgel o siyonîzge dî şîne wan a jewan û bütün her kes örgütlen ke 40 sal e de mektebegel askeriya de her teref de her teref örgütlenmiş wî kî dewlete da bixista ema xweda gewrastin î mîllete î mîllete wî ye bir bütün çunke baş vitkî her kes derkefiye der dewlete man je dest diçû Mirdin mirdin estin. Da gîder kefîn, mucadele man da û kerîn ve îzin û qeşte Xweda jî güç da. Kurê min şehîd wî. Eve canman suziya, dewleteman saxê û derkeftin bütün mîlete î derkeft nî alçaxele î alçaxele bî başarî tiştî elde nekirdin. Ez tiştê wakî bêjim. Lê heke vê derbeya xayîn serkeftî bibûna, başarlî bibûna, ew ê hal û rewşa Tirkiyeyê ê çi bibûna? Wela Tirkiyeke başarlî waya, Tirkiye paramparçe waya. Yanî kreme la doxya dewletî yo ya. Jî do de Bulgarîstan o, îlla yo, î Traq yo, her teref paramparçe da ya. Îme ne şinî ki man dewa ya, ne di çayne şinî. Kreme 80 mîlyon însan în. 80 mîlyon. Gî Müslüman în. Gî birang yek în. Birang yek în. Ke parçe parçe în, zaten je Sûriye daha da berbat o yan. Dera Sûriye daha berbatayan, daha xirawdawayan. Ay kuleme ke weyzin û Xuda, Xuda jo şehîdgel mane Xwedê mekangelêyan cennet kerî, gazgel man jî saxlix sihetûyan dî. Ke ewane newaya zaten ewane ke û başerlî wayan da ay ço dewlete ma ney kulemey me leyîre di wayan. Ne neyê xeber dirayên, ne tiştî diwîya, ne huzûr. Ne şunî ne di wayan yanî ne di çîne şunî yanî îme vişîn Suriyelgel diyana yî de delgirniya Müslümane birangimane birangimane de dîney me çeye gî birang yekîn gî birang ema îme da kî elgirtay man gî Xwedê ev başarlî nêwin ne di wiyan jî nêwin jî yanî mumkun jî niye nêwin. Denge baş e la paramparçe wa. Ec û çin qatlîamlar her tiştî da wa ya. Xwedê Xwedê nekirde, Xwedê gewrast in, Xwedê mezin e. Her tiştî ki man de dest de wî ye. Xweda destak da wê man. O însangele ewe düşünmîş nedibîya ke Xweda hesabê ferqlî est in. Hesabê ane ayrî bî ema Xweda hesabê daha ferqlî ye, daha güçlî est in, daha gewr a. Ve îzin û Xweda îşte nêyo ke wayan zaten her terefî ki man parçe parçe, Qeredeniz lîla da ya, walla Trakya, Güneyê man, Doğuyê man, her teref. Zaten ê ke dixwestan, ewe dixwestan, ew jî ew Xweda newî nêw jî yanî, nêw jî. Lê Hanîfe. heke vê derbeyayê ku serkeftî bibûna. Me vê pirsê pirsî. Belê, belê Îsa. Hanîfe, Belê Îsa. beriya ku kerema Belê xwe, Wextê min. Belê. Bav Gürsel Qaymaqçî re dewam bike. Kerem ke. Ji diya şehîd karî bipirsî wê şevê çi bû? Alper çawa bi wan telefonê axifî? Wê şevê çi bû? Diya Alper karî qala wê vê yekê ji me re bibêje. Çawa ji wan xatir xwest? Haya wana çawa şehîdbûna wî çêbûn? Tamam, tamam. Na em Miyase Kaymakçı re em xeber bidin. Di wê şevê de, di wê şeva darbeyê de û kurê we Alper Kaymakçı çawa şehîd kete hûn karin behsa wê şevê bikin. Telefonê ji we re kire, nekire, çawa bû wê şevê hûn karin qala wê şevê bikin? Telefon kirim, xeber min re tiştî nayê min darbe marbe nezanistim verê wê. Xwe tirim yan ziyana telefon kir. Ganê darbe ya televîzyonê ke xeber gelo ker. Jim darbe çazin kî darbe dike îraçe darbe dike min darbe rabe nedî nêzana. Û kir me ke yanî kewtina yek şey. Konuşma dikewtin qoy hîn estin yanî ona bîj nekirdim jê keç estin. Telefon xwe tayîna min li malê. Nevet kere çim jî. Min jî qet nevetim ke de çi ne çi jî jê jî nepirsîm. Ke çimkî cî min başxangehê jî derkefine der de olo wî ne derkefî. Lampa gel xwe nîyo kuşî. Malê evî ya wî rî wî. Rî nêzik yekî dam nî zaten li ente manî. Lamba yo şetmangal xwe de kenî fer derî û de çû yanî temel rojê herekê la laykê dibû. Îşqel nîyo kuşe qapiye de girî xwe derkefî û çû. Xermjê ney keçî min sozî la şeşanan ke dêtam têlefon kir ke de giryanê biro hem deroxa ke damata jî mêrdêya jî ya yara lêwî ge. Xestexana çime hendê tu jî ben dora xwe. Wî da malê çîme malê evî. Keçim xeberim jê neket çi keçim ket damata jî telefon kir baş ez nan rêya qapaliya dê te jî neçî. Dûra xisnengê xwestiyê hat telefon dikerî got kuram mêke ew jî birangê damata min jî şeyrî. Lê rê gerdin ke ew dora jî got kî Alper jî jiniye. Ke got Alperê jinî min îrem Uyan wî min me ya Alper jî tu me re Alper jî çi ye xerim jê qala kara. Ez catim mal. Yani telefon kirin dî hewî bitin yaraliye hewî din tu mêke. O dayna li cîne der xestexana zatin. Dûr öğrenmiş. Serê we sax be înşallah. Xwedê bi rehma xwe înşallah hemû şehîdan şa bike înşallah. İnşallah şehîdaya nesîbe înşallah yînî evet. Üzüntüyün verê bir tarafa ki layki manîş niye meke îne sin îne eksige îne. Ama şehîde zanîke şinê rind e meqamê rind e rabatana canı xwe da firê Mislîmana îna în dikir ke canê di çake ra înê Allah. Ja şergel gî Allah razî olsun. Ewna nawa ya ülke çö nebiba çö vatana çö înerê. Ewlad zûr e, ewladsız yaşamış de ama vatansız yaşamış nêbê yanî ey jî hestin dizanê. Xweda ja gî razî bû yanî. Çe îşim yanî artık. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we razî be. Ez dixwazim dîsa bi Gursel Kaymakçî re vê pirsê bipirsim. Xwedê neke ku derbeyeka wisa dîsa pêk were, çêbibe, biqewime, ew ê Tirkiye, gelê Tirkiyê helwesteka çawa nîşan bide bi we? Zaten ge tekrar darbey a çûbû, mîlete gî bîye yek. Kurdê, Tirkê, Çerkezê, Lazê, îwarge min le Panzdeh Temûzî, Panzdeh Temûz salî ke xericîya. Le îne îm le kulya wîm, le mîlete din girim, le dewlete mîletey me gî din girim, gî yekî kin. Esla we esla tiştî başermîj nêkerin. Gî da we yekî win, eynî ewe ke çîn û derba ke eslan ke derba û kerin, Eya ûn mîsliyê de lê ewan eda yox in yanî da gî berteraf in. Yanî mîlete gî wî ye yekî gî tek govde wî gine tek govdey. Yanî tek govdey wî gin gî esla we esla başarmîşê nêkerin. Zaten min cardin şim teror örgütiyey FETO teror örgütê esla we esla cardin tişte ço Lê nêestî. Ke lê estî, în mîlete kewîye ve yekî, kewîye yekî, esla kesî le qarşiyê nêvistî. Yanî ay dewlete me, ay kule me, kesî le qarşiyê nêvistî. Mîlete ma nûye ve yekî, wîye ve govdey, wîye ve bütün. Ger çûkî o qeder şehîd dan, o qeder gazî dan, ay derba ke wî wî Baş e eynî Kurtuluş Savaşî Çeneqelê çûnî ay derbajî ke o şehîdgel mala erke 15 Temmuz eynî Kurtuluş Kurtuluş Savaşî Çeneqelê eynî çunkî tekrar Türkiye man tekrar sankî bağımsızlığa kavuşmuşuye ya cardin eçû bîz estine derbe yo kerin tiştî yo kerin ve xwedê Îzinê Xwedê û kî în mîlete wî ya tek kesî le qarşiyê nêvistî ve esla esla jî başermîşê nêkerin. Yanî kî ey zûnû Xweda çunkî min mîlete diwînim bütün însan gel ke Tirkê, Kurdê, Lazê, Çerkezê gî bîyîne yek gî bîyîne yek yanî a do panzdeh Temmûz do hayîn derba Girişmişê wîn ay kulemay mîlete wî gine yek. Gî wî gine yek. Esla we esla ney Türkiya tiştî wê diyay ne car din cesaret dikerin ke qalxişmişê tişti derbê eçûvin. Nêvin. Nêvin. Ve îzin xwe da. Înşala ti carî jî nebe û ti carî em. Tu kes, tu mîlet jî derbeya nevîne înşallah. Înşallah. Kek Kek Gürsel, hûn jî karin behsa şehîd Alper Kaymakçî bikin, hûn karin behsa kurê xwe ji me re bikin, bîranînê wî, anîyekî wî yê heve hûn karin behsa wî ji me re bikin. Her tiştikî est in. Alper her tiştikî. Çunki Alper farqlî wî. Yanî gerçekten farqli. Esla ne eqrebe yüzmüş kirdige, ne komşu yüzmüş kirdige. Le şuni kareke çalışmış dinya dahi kes yüzmüş nedikirda. Min si sal wî, si sal wî. Gavtam ki Alper zû were, hor karim estin wê tu. Lawe pirtalê karê xwe yo xwar da wataya. Dewamî zaten şehadet dixwest ageja Xwedê. Dewamî şehadete dixwest age. Jaya min ve tire çî me Heqarî. Çî me Heqarî bar birdîm eqrebekî min firê pay şikiyawî le şûnê ereway du erewey ve erewaya wî çî. Ya bi xeber em jê derben falan hat me Sûrûç nû jî eşa nekirdîwîm. Nû jî eşa nekirdîwîm çîm de nû sendim nû jî kirdim hatim ge şeş car min aramîş kirdige. Em jî aramîşê kirdim ke saet on yanzdeh û nîm falan est. Elo bid baba apê la xwe firê dîqet ke. Derbe dû. Awit min derbê ça? Çunkî min ne 80 derbe min esker wîm û derbadî wîm. Derbadî wîm dizanim. Awit min dîqet ke vid a çû a çû vid îme da derkefîn da çûnî kerîn falan hatime durîn ku wate ser û cumhurbaşxanî zaten saete donzdê donzdêya dixericiya da ta panzdê 20 dixericiya ke wate der her kes derkefiye der derkefiye soqaxe ke jû onda derkefî zawam zawam ve birangê ewî îkîzî û a mirge li xwe yan û gî derkefin. Tabi ki erkefin artı mucadele dikin yan ekül ya. Zaten tam panzdê Temmuz, şanzdê Temmuz em na nû ji siwayzî me külya hendi camiya dikerin. Lewre ew son ba ma keda û jin lewre şehîd dibû. Îngelê bütün anlatmış kerim. Heşt sal zewiciyawî. Jinê uraxê nediviya. Uraxê nediviya. Bi birdayniya doxtore, bi birdayniya îlo la uraxê nediviya. Dinya tu bebek da xwe kerin. Min jî çalışmiş im emeklî şey memûr im çalışmiş dim le dewlet dairesî. Gêlereman jî bellîdir. Bidim kredî wî kişim je îne je banka. Vit apê vit faîz estin min mekişê vit min faîzî nêkerim. Belê Xuda mucîzay estin ke şehîd keft dê rujdine diyo ke jinê we zarû we. Ya Xwedê eço muzî eço da gewê mankî ke ez zarû we zaten ke şehîd nebî du roj ver jewe. Du roj ve ji ber ram riya vitiyekî jê man û diyar dirî xelba da ûraq man û beklemîş dikerîn. Îste tabî ke şehîd wî xeberê jê newî. Tabî ewî kilame şehîdgel ne mirdige. Sax a li hen dimane kilame. Ewî xeberê jê ye zaten. Xeberê jê ye. Farqlî farqlî wî. Le fabrika çalışmîş diviya. Girdi fabrika ê ke Uhudî kîşa ê ke înîn de girdi fabrika o adam gelek gîya ordîwî nûje alişmiş û nûje kirdîwî yan dorî riya da wî ye verê yan ke şehîdî can ke ye kîya salmişimî bi dayê bi mezelê min xas kerim. Bidim tu kîyê bid min le şuni karê nîm le girdi karê yî lo min orda dorî yo la nûjewêm alişmişim kird her tiştî îştim le rîyê xodam mezelê mini kerimê bid. Mucizewelê mucizewelê o qeder mucizeyê Xwedê ye keramatgel est. Şuni kar suziyawî. Har keftiye ke patronê diram telefon kerd. Ehmed vit. Abi vit. Digîrî, digîrî xêr e. Vid bo vid Qur'an-ı Kerimê nûjkerê ne bütün faqam suziyaga ewe vid nûjkerê Qur'an-ı Kerime ne suziyaga. Nûjkerê dahi tügelê, tügelê nûjkere namazleke işîn dahi no krizikiyaga. Nan no kriziyake pîma pengel gî erimişûye. Erimişûye ewe ne suziyaga. Çor saet Çor saet îtfaya ow lê girtige, Qur'anî Kerîme û nemazlixê ter nebîye. Ter nebî. Ay, çî min nediçiya me şûnî karê. Witam ki ewî lewre çarşmîş duya hatirayel ewî giya lewra min nevînimê. Çî zaten canim çî bî. Îngel êdîm böyle. Riye diyo büyük şehirê şêr Enqere. Melîk Göçek, Sayın Melîk Gökçe û Nevîn Hanim ewana jê man xwestinê ke mûza, elgirtinê mûza. Çeyşîn ke hatim min tabî hatim e şêr. Şeyde man elgirtîn birdimê e şêr ve dêye. Kurê min, dotê min takî na Apê leyîre min ve defnê kerîn, witim na la wey nêye dêye. Çîne dêye mezele, yani mezele dêye mongî zaten Allah rahmet eylesin gî mezele xakê. Xakê de şê elek eleklemişê kirdigê. O qeder eki tûze, înca, ce mezelgel dijî xakeleke gî defnê dikerê dikê xakelê ferqlî ye. Ey temamen ferqlî. Keda çerqi qibleye kerê. Keda nêde mezele xoy çerxwî. Kurê mîmikem vat abî bid xoy çerxwî keda çerxê kerîn xoy çerqi qibleye bî. Xoy çerqi qibleye bî. Ra her ke ra çiye îne heme resimgelê estin. Resimgelê estin. Çiye Fîlîstîn. Çiye Fîlîstîn gelek ku Müslümanî, Müslümanî ke uğramış û zulme dûya yî canê di çiya. Canê çiya ra dewlete man. Ra dewlete man ke şehîd dibî yan ke esker û polîsî û nê eyî canê çiya. Ra Fîlîstîn, ra bütün Müslüman ülkeya ra Iraqê, ra Sûriyê, çiye Fîlîstîn. Ay resimgelê estin zaten. Eya ke çiye Fîlîstîn pûşiyê lewra gêlenayê estin ke Ewro ê Filistin erê Mescîdê Aqsa resimgelê ê Mescîdê Aqsa warê lewana wareyê de wareyê de ki hemfehle Mescîdê Aqsa çiye Meksîcê Mescîdê Aqsa Filistin çiye Mekke resimgelê estin Medine Munewere Lewra cî ne Medîne ve Mekke ço o qeder o qeder ra mumîn li Allah riyê Xweda ve riya Xweda û aqlin fîkrê ve riyê Xweda wî ra dewletê û yekî uzmîj nedikirta. Yekî esla ve esla uzmîj nekirta. Werdi oraxê orax werdi gewretinê gewretin û esla min sisalî heman li hem min cay aço firê nekeniye yanî firê nekeniye esla û esla esla ki aço nekeniye nekeniye o qeder farqının farqlısıydı. Farqlının farqlısıydı. O ew jî çûn. Loma bûye şehîd ji xwe. Ji ber ku farqlî ye ji wan însanê dinêta cudatir e, ji ber wî yekê ew jî ber bi şehadeta Xwedê çû. Erê, erê, o qala başî Xweda jî şehadet nasîbê kirdige. Zaten dixwesta ye. Bütün kî min şehîd bim. Ji Xwedê şehîd da dixwezim. Zaten şerma wî dima Hezretî Osmanê. Dima de Hezretî Osman dikî bütün amirgel xwe yê Xweda vêrdî estin Helîm estin dîşî kî Alper Hezretî Osmanê şerma Hezretî Osman nêvî. Esla esla. Ne kesî üzmîş dikirta, ne dikeniya, ne je her keçekin mîş diwiya. Kî Xuda heyt sal û roxê nediwî, heyt sal û roxê newî. Keda şehîd û o qede ke tedawî jîn û roxê newî ke şehîdî Cenab Allah. Rûy man şa kird, rûy man şa kird, hediyey da ey me. Hediye da ey me, hediya jî ku rik e, ku rast in yanî. Ew çû Xwedê Teala yekî dinê ka şûnayî de ji we re şande. Erê, erê ey hakim. Yekî şehîd e û yekî jî hate şûnayî. Maşallah. Haye te şûnayî. Ew jî a o erê canım çi ye, ciğerim çi ye, yanlış ye dîşîn dewletimiz dewletimiz baş û sax û. Ema firê xweşim data wê. Sî oraqê min hebû. Sî oraqê min. Du kuran yek jî keçik bû. A yekî şehîd bû. Ema firê firê xweşim data wê. Cayî dixwestam ke sarilmişê bim. Di balê evî yek 80 santim falan, 83 santimî, metroyî û 83 santim falan öyle. Sarilmişê bim şem dikirdam. Xew wêdîm. Kedo xewe sarilmişê şî apê şî ey vedî şî. Yani şerm dikerî. Yani min jî şerm dikirdam ma de kece tam sarilmişê bim. Dest de kefelê kirdam şey yapmadım. Nekirdim yani şerm dikirdam. O kadar xweşim da wê. Xwedê da firê xweşê ya te wê birdê. Birdê. Ewî da xweşê da ta wê. Şehadet li kirde nesîbê. Hîç ma nixwazîn gera riyê xwe da şehîd wîn. Li xwe dewleta şehîd wîn. Ema hîç ma nixwazîn ema ewî Xwedê nesîbî kî kirdê ewî diberî. Nêzanim ke çewîşim yani cellakî û gururluyim wekû edik şehîd e wekû kurema şehîd estin. Şehîd e wekû edikên. Cellakî û ciğeriman suziyaye. Ciğerim je vîr nêyo. Esla heta di mirîn ke mirdim me û raxelim û weyneyîşim kî Ta siya û îniya û eban kirin ke je vîrê kirdê ki anja a ço min je vîrê kir. Evet. Serê we sax be dîza û Xwedê wan hemû şehîdan jî bi rehma xwe şa bike înşallah û we îjo we îro ji me kir mêvanê xwe Xwedê ji we razî be mala we ava. Sağ ol. Xwedê je we razî û hatin leban ser leban ser çêw. Hatin leban ser çêw. Qet tişta nabîşim. Gururlendirmişim wan kirdin. Gururlendirmişim wan kirdin hatin. Îngelman anlatmış kirdin. Dinlemişim wan kirdin. Xwedê je we razî be. Bes tiştê tiştî nabîşim. Sağ ol. Dayika mamoste Xwedê rehma xwe înşallah lêke û Xwedê sebrê bide we înşallah. Amin amin Xweda sebrê xwe derî Xweda sebrê derî. Hewla derbeya rêxistina terorî Fetulaçiyan mala gelek kesan xera kir û hêviyan di dilê însana de hiştin. Van lehengê kahraman û egît ji bona welatê xwe û ji bona demokrasî û ji bona jiyaneke baş û ronî canê xwe feda kirin û çûn ber bi şehadetê ve çûn. Yek ji wan jî Alper Kaymakçi bû. Alper Kaymakçi di wê şeva pazdê tirmehê de, di wê şeva xayîn û tarî de li hemberê rêxistina terorî Fethullahçiyan serê xwe da û canê xwe feda kir. Ez dixwazim vê gotina wî ku bû wek sembola pazdê tirmehê bi dawî bikim. Ji heval û hogirê xwe re, ji aqrebeyê û xizmê xwe re wakî gotibû. Gotibû, Heke em îşev dernekebin, ew ê welatê me ji destê me here. Heke ku welatê me ji destê me here, ew ê dînê Îslamê jî têk here, ew ê têkeve nava dest û piya. Hanîfe Aslanmaz.